Bilê temaşevanên hêja seredana Feysel El Miqded bo Iraqê girîngiya vê ji bo pêwendiyên her du waliyan, Elî El Hebîb şirovekarê siyasî ji Bexdayê mêvanê min e. Silav bo te birêz El Hebîb. Destpêkê de dixwazim bizanibim girîngiya vê seredanê ji bo Iraq û Sûriye çi ye? Silav ji we re berêz. Ev babet ku em behsa dosyeya Sûriyê bikin ji şerê DAIŞ û qutbûna wê bi welatên erebî re lê piştî vegerayê ji bo komkara erebî divê ku peywendiyê xwe yên siyasî li gel welatên erebî bi taybet Iraqê Ji ber ku sînorên wê di dûdirêj heye bi Iraqê re û gelek doseyên hevbeş jî hene bi bi Sûriye û Iraqê re, ji wan jî aborî, yên siyasî, ew dirêjbûna sînor bandoreke mezin û giringiyeke mezin jî heye ku di navbera her du welatan de heye, ew jî piştî Sûriye ku vegeriye Komkara Erebî. Ev jî yek jî pêwîstî bi aktîvbûnê heye bi welatên Erebî re. Birêz Elî di warê aborî de ew ew pêwendiyên ku di navbeyna Bexdayê û Şamê de dikarin pêk werin çi ne? Ew berî niha civîn hebûn di navbera Wezareta Derve û Wezîrê Pîşesazî jî bi bi hevguhertina bazirganiyê, bi hevguhertina ezmûnan weko li çawa li koma Komkara Erebî jî hat behskirin ku ew jî bazara erebî bê vekirin, bi taybetî li Sûriyê ew jî pirsa aboriyê bi Iraqê re ku herî asta bilind e ku babetên Sûriyê tên Iraqê ew jî Piştsazî, pirsên aborî giringiyeke mezin heye. Em îro dibînin ku ev doseyên ku tên behskirin, ez dibînim ku pirsa aborî bi ya herî giring be. Her wiha doseyeke giring heye ew jî di navbera Iraq û Urdun û Sûriyê de heye. Bi taybetî jî bi pirsa mix madeyên hişber e. Ew jî ku madeyên hişber bi riya Sûriyê derbasî bi riya hin kesan re derbasî Iraqê dibe. Ew jî ku diviyabû hevkariyeke serbazî hebe ji bo rêgirtin li vê yekê. Ew jî ku bernameya Wezîrê Derve yê Sûriyê di roja Yekşemê ye ku bi Serokê Komar, Wezîrê Derve û Wezîrê Derve re ku dê bernameyeke dûdirêj jî hebe. Her di wê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim birêz Elî, nuha pirsa sînoran, pirsa ewleyiyê pirseke sereke di navbeyna Iraq û Sûriyê de bûye. Ev seredan di wî warî de dikare bibe alîkar ku ev pirsgirêkên ku li ser sînor têne jiyandin bê kêmkirin. Berêz Ekî, bê guman ev tiştekî herî girîng e ku pêngaveke Sûriyê aktîv vegeriyayî di proseya siyasî de li Komkara Erebî bandoreke wê mezin jî baş heye di pirsên aborî û destpêşxeriya Siûdî ji bo vegera wê ji bo nav Komkara Erebî ev jî gelek girîng e ev têk rola Iraqê Xuya bû ku ji bo vegera Sûriyê ji bo himêza erebî. Bi vê yekê jî destpêşxeriya Siûdî bandoreke wê heye li ser pirsa aborî di vê proseyê de. Spas bo te. Şirovekarê siyasî Elî El Hebîb ji Bexdayê mêvanê me bû.